Dem û çaxên we xweş bin temaşevanên hêja, ji xeleka yekemîn ji bernameya Kaniya Kurdan em bi we re ne. Di vê xelekê de em ê Kobanê bi we bidin nasîn. Dema ku mirov dixwaze bajarekî nas bike, yek ji zarokên wê dibe şahidê vî bajarî. Niha bi me re ye Xal Ferhan Hec Îs ku li vî bajarî mezin bûye, dîroka vî bajarî, çanda vî bajarî wê bi we bide nasîn. Silav ji te re xalo. Silav birêz Serçevan. Tu baş î? Baş im, sağ ol. Kobanê em dikarin bi çawa bi nav bikin? Navê wê, çanda wê çiqas kevn e, çiqas em bêjin erdîngariya wê çûk e lê nav û dengê wê li cîhanê belav bûye. Rast e. Kobanî him êş e him derman e. Kobanî yanî bi rastî tu nikanî jê hez nekî. Tu nikanî wê di hundirî xwe de neçinî. Kobanî evîna xortan e, eşqa ciwanan e. Kobanî hêciya ye ku her tişt ser were gotin. Nanekî behsa dîroka Kobanê dikin, bi rastî Kobanî kevn e. Bajarekî gelî kevn e yanî. Kobanî meselen di kêlekê wê de bajarê herî kevnar Hidato yanî paytexta Mîtaniyan bû ya Horiya bû di demê berî zayînê bi 2000 û tiştek sal, hezar û bîtirî 300 sal, 400 sal. Hinek dixwazin yanî navne ji Kobanê re çêbikin yanî heqet navê Kobanî xwe kevnar e, pir kevnar e. Kobanî di bin re qenê wê hebûne yanî qenê hane herî kevn ê avdanê di bin erdê re tê naskirin qina yanî. Xwestin ku dijmin xwestin ku navê Kobanî biguhêrin nate guhêrandin. Tirkan nav lê kirin Murşid Pînar Kobanî nate guhêrandin. Nav lê kirin Ereb Pînar Kobanî nate guhêrandin ma Kobanî. Nav lê kirin Eyn el Ereb ma Kobanî. Yanî îsrara milet ma Kobanî. Çawa niha meselen Hidato Tirkan nav lê kirin Aslan Taş yanî kevirê şêr Kobanî Kobaniyan şêran nav lê kiribû. Cî şêran e. Ereban nav lê kirin Ferezdeq. Ferezdeq ew jî navekî ji navê şêr e yanî. Nav nate guherandin ma Kobanî yanî. Kobanî vî rengî ye yanî. Xelkê Kobanî, Kobanî îsrar dikin ku bajarê wan wek xwe bibînê, wek navê xwe bibînê û berevaniya wî bajarî bikin. Ji ber wê yekê jî yanî Kobanî hêciya ye navê xwe, hêciya ye ku tu temen ji bo Kobanî têkî, hêciya ye ku tu Kobanî biparêzî, hêciya ye ku Kobanî di hundir dinyê de ji ber ku Kobanî yanî erdnîgariya Kobanî di hundir roj rojava de cihekî xwe yî herî girîng û taybet heye yanî. Kobanî li li kêlek wê deşta Sirûcê ye, li paş wê deşta Sirûcê û deşta biçûk û deşta mezin li kêlek wê ye. Li milî wê rastê tu derbasî herêma Şehba dibî, derbasî herêma Efrînê dibî, tu li milî çepê derbasî herêma Girê Spî dibî, derbasî Cizîrê dibî, Serê Kaniyê dibî û wisa yanî. Yanî Kobanî navik e, navend e. Navenda yanî erdnîgariya roj rojava ye. Belê ya Rojava û ya Kurdistanê. Dixwazim pirsekê di vir de bikim. Belê. Çima jê re dibên deşta Sirûcê? Pir kesan bi vê gotinê bihîstiye ew deşt tê çi watê, kîjan bajaran digire nava xwe? Hey niha deşta Sirûcê bi rastî li kêleka Kobanî ye. Du deştê wê hene. Deşta Virnî heye û deşta Helî heye jê re dibêjin. Derbasî hindir bakurî xetê dibe. Ji xwe cem me tune bû. Cem me li ser xet û bin xet e yanî. Yanî bakur û başûr e. Berî sînor lê bin. Temam erê sînor bi 1900 û yanî piştî ku Fransa hat vê derê hudûd bi ewê re danî bi hikûmeta Ataturk re danî hingê sînor hatin çêkirin. 898 de ev xeta hat çêkirin. Destpêka vê xetê hat çêkirin. 1912 de hat tesîskirin. Dotî şerê cîhanê yekê jî di 1914 heya 1918 bû yanî. Ji bo vê jî. Yanî Kobanî nehat parçekirin. Sirûc ma Sirûc, deşta Sirûcê ma bajarê Sirûcê di nav de ye. Kobaniya li wî alî di nav de ye, Kobaniya li vî alî di nav de ye. Ji ber vê yekê jî ev deşt û bajarê wê wek xwe ma, nav natine guhêrandinê. Dijmin xwest van navana biguhêrê. Lê wek xwe ma. Em niha hinekî ji sînorê Kobanê derkevin. Pir kes meraq dikin Kobanê nas bikin. Gundên wê, derdora gundê wê çiqas gund hene, va gundana çanda wan bi çi rengî ye? Erê. Kobanî di esasê xwe de yanî tiştekî ecêb e yanî wekheviya ku wê û Efrînê bi hevdu re heye. Jimara gundê Kobanî ê esas 366 gund in. Erê niha hinekî çend gundê çûk zêde bûne lê bûne nêzîkî 80 gundê 380 gundê lê esasê wê 366 gund e. Ji xwe ev reqem Li Efrînê jî wisa ye. Heman gund in. Heman 366 gund in. Belkî gundê Efrînê hinekî meztir tê de hebin yanî. Lê Kobanî Wanî ye. Bajarekî bi êl û eşîrê dihate naskirin. Eşîrên Kobanî eşîrê Berazan in, Kêtikan in. Gelek eşîrê biçûk û mezin pîj in, şêx in, şedad in. Tu bi xwe şêxî? Ez bi xwe şêxî me. Ser seran û ser çavan. Em hinekî qala şêxan bikin. Gundê wan çiqas pir in, li ku derê belav bûne? Sê xet hene. Di Kobanî de sê xet hene. Em bê taxê şaxê kêtikan û yê Mîrî û Me'ef û Elîdînan di heman wextê de yê Şêxan û vî rengî derbas dibin. Vî rengî derbas dibin heya darin Ferê derbas dikin. A Ferê derbas dikin. Şêxan beşek ji wê bû. Şîniyê wan hebûn. Demê ku biharê diçûn, bihara wan diçûne beriyê. Digo yanî beriya beraza bû, navê xwe beriya berazan bû yanî erdê me bûn. Heya Ferat li wî alî Şamî bû, wî alî Ferêt Şamî bû, li vî alî jî Cizîra bû. Yanî Cizîra di neqeba Em bi Dicle û Firat û Xabûr û evna gişt cî û warê Kurdan bûn. Yê Kobaniyan ji ewê de dest pê dikirin yanî li rojavayî Hesekê de dest pê dikirin heya Reqê diçûn heya nêzîkî Xerbî Reqayê. Xerbî ji xwe Reqa ne bajar bû Reqa mexferek di du lê hebûn. Yanî belkî ji kevin de hinekî kela bajarê ew ê bû ya Harûn Reşîd bû lê ema vê dawî niştecî tê de pir kêm bû pir kêm bûn berê hebûn vê dawî tune pir kêm bûn yanî tenê li vir emaret bû Kobanî emaret bû koçerê me diçûn heya Reqayê diçûn. Dema ku em behsa Kobaniyê dikin, kaniya Kurdan û Miştenûr ya ku em niha lê tê pêş çavê her kesî. Kobanî mezin e, Deverê wê gelek in lê ya herî ku zêde tê naskirin Miştenûr e. Niha em ê bi hevdu re ji xalê Ferhan bipirsin ka çîroka Miştenûr çi ye. Dibêjin ku ziyaretek li vê derê hebûye. Belê rast e. Bi xwe du ziyaret bûn. Eyşenûr hebû, Miştenûr hebû. Erê. Milet dihat dara wê hebû, dara Miştenûr hebû. Milet dihat xwe pê mist dida. Hêviyê dara hêviyan bû, esas dara hêviyan bû yanî. Dihatin paçkê xwe pê de girê didan, hêviyê xwe dixwestin. Yanî dareke pîroz bû bi rastî. Mixabin di şerê ew ê de, di şerê Komkujiya DAIŞ de ew dar hate şikênandin yanî ji xwe DAIŞ şikênand yanî DAIŞ tiştê wilo te dî tiştê wanî ew dikirin yanî jî hez nedikirin yanî ziyaretê ku qutsal bûn cem milet tiştê pîroz bûn cem milet DAIŞ ew xira dikirin ew hişmendiya xwestin hişmendiya ya xwe biçînin yanî. Ji ber vê yekê jî yanî Miştenûr ciyekî xwe herî girîng hebû, cî seyranê bû, cî Newrozê bû, cî. Milet bêhna xwe ji bajêr derdiketin, bêhna xwe lê fere dikirin yanî. Û di heman wextê de jî wextê ku li wir disekinin û li pêş xwe dinêrin deşta Sirûcê li bi reng rengîn dihate xewnandin. Berê bîtir av bîtir bû yanî. Ev ya tev hev çeleng bû, tev hev şênkayî bû, dar bûn, ber bûn, çem bû. Hemû rengê gîha lê dihatin erê dihatin lê dîtin yanî ji xwe vê derê zozan bûn yanî bi rastî zozan bûn yanî di alî din de qinê avê li wir derdiketin qine di bin bajêr re derbas bûn car me dedî me behsa wê kir qine bûn aveke zelal di hundir wa qinan re derbas bû qina gelkî kevn in yanî ez texmîn dikim di demê romaniyan de demê kengî de dan demek li girê Taşlugê ar dihate dadan li qişlê ar dihate dadan li van deran de ku ar dihate dan derê herî bilind milet didî Siwara her kesî hesp û şûrê xwe bûn yanî. Wê derketana xwe li topê êr digirtin û diçûn yanî digo kom çêbû. Kom çêbû texmîn dikim belkî navê Kobanê ji wê jî kom banî yanî banî li hevhatin. Yanî ev rengê girêdana xelkê Kobanê bi hevde re bi rastî derbasî ji kevin de ye derbasî wexta me niha bû derbasî şerê li hember Çetan bû, derbasî berevaniya Kobanî bû. Ev ya hişmendiyeke kevn e, xelkê Kobanî pê tê naskirin, merikanê bêje yanî. Belê, niha di vî bajarî xweşik yê li pêş çavê me de. Çiqas çandekî wê bedew heye, yê şerê heye, taybet dayik û xwişkê we jî hene. Bi çi rengî ew şera girê didan, çiqas kevn e dîroka wê? Belê, niha li Kobanî Ji kevin de belkî niha hinekî ew ew şirwalan ê mêran ez bibêjim şirwal bûn. Şirwal bûn, çapik bû, sixme bû, ê qutik bû nav lê dikirin, ê peyan lê dikirin û şerê kêser re winî girê didan. Ev li xwekirina peyan bû. Peya vî rengî li xwe dikirin yanî. Min bi xwe dî yanî kalkê min Fîstan li xwe nedikir, keras li xwe nedikir. Keras kultura cîranê me ereb in. Ne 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 a me, ne a Kobanî ye. Xeftan ê xeftanê mêran hebûn û ê jinan hebûn. Heman qumaş bûn? Na. Xeftanî mêran cebelî bû, cebelî gewr bû, herîr bû, li xwe dikirin xeftan û piştana xwe hebû. Xeftan û piştan a ku ne xeftan û piştan bê şerwel û qutik bûn. Û şerê kêser rewanî li ser bû, şer bûn, egal û ew tune bû, şer bû. Yanî ev ya ê mêran vî rengê bû. Ê jinan sê renge xwe hebû. Ê jinan sê renge xwe hebûn. Keçik demê ku mezin dibû fîstan bû. Keçikê fîstan li xwe dikir. Di vir de ew jî hebûn. Bexnik dikirine istî xwe, piranî xwe qurnefîl bûn. Qurnefîl bûn yanî sê çar sef qurnefîl, refê qurnefîlan bi hev de girê didan çê dikirin. Keçikan çê dikir. Yanî ê ku ji derva ji bo berazan çê dikirin ji alî Helebê de ji alî deran de ê ku wan ji xwe çê dikir ê ku dihatin dikirîn qîzikan ew dadan yanî. Ji xwe di bin şerê de yê jinan dolbendê meles hebû. Meles kirê didan. Ew melesa wanî xwe nedixeniqandin, xwe nedifetisandin. Sist bû, daketî bû yanî çelengiyak dida dida wî şexsî yanî. Bi rastî Yanî bedewiya keç û bûk û jinên Kobanî him çeleng û him jî ew tiştê ku li xwe dikirin ser wê çelengî de ber re dan rastî yanî cî ku helbestvan kanibin çavê xwe jê dagirin û jê tije bikin yanî. Te behsa helbestvanan kir ka tu ji me re jî tiştekî diyarî Kobanê nakî? Hezkirina te tu wekû dildarekî Kobanê. Kobanî çeleng e. Kobanî demê ku ez Kobanî tînime bîrê xwe ji hezkirinê ez nikam hêsrê xwe vegerînim. Hêsrê min tên yanî Kurdistanê. Yanî vî rengî tê gotin. Kobanî bi bi stranên xwe qehremanî tê naskirin. Dema Dewrêşê Ebdî tê stran Dema. Yanî teyarê zor Elî Axayê Tîmarî tê gotin. Yanî devê teyar pesnê xwe didê tevî stranên vî rengî Baqî Xido û Mamedê Koşo ji ber wan hinek sazbendên din hebûn ê ku digotin bi rastî demê ku ew dengana te dibihîstin gurzî dihatine te, qehremanî dihatine te. Yanî stranên bi vî rengî bûn. Ji xwe seqafeta Kobanî, kultura Kobanî ew bûn yanî qedr û qîmetek jinê re hebû. Yanî çawa li Kurdistanê meselen Niha demê ku li Kobanî baya pir diyar bû yanî jin herê destmalê xwe di ortê du eşîran de çekê wê ew eşîr ji hev di veqetin wê şûnda vegerin şer bisekinin wê silha xwe çêkin. Lê ew koka esaleta resena xelkê Kobanî rastî ma li ber xwe da û heya niha jî berdewam e yanî. Belê Kobanê rastî jî destanên lehengtiyê nivîsand heta roja îro. Her kesekî ji her çar parçeyê Kurdistanê rastî jî besmayekê xwe yê girîng yê tekoşînê berxwedanê di vir de hebû. Dixwazin ji bo wa kesê hane ku di Kobanê de berxwe dayî, ji bo xelkê Kobanê tu karibî helbestekî yan jî kilamekê wekû dibêjin diyarî wan kesan bikî. Ew ê şerê Kobanî. Şerê cîhanê bûye. Berevaniya cîhanê bûye. Berevaniya Sûriyê bû. Berevaniya Kurdistanê bû. Berevaniya her yekî Kurd bû yanî li Kobanî ew ewa hate pêkanîn. Ji ber vê jî Rokê em li di berxwedaniya Kobanî de ev derê li pêş me dixewinê mixabin çete ketinekê yanî wextê Miştenûr û hevala Arîn Mîrkan ew emeliya fedayî hatî kirin piştî wê çete derbasî girê pîroz bûn derbasî Miştenûr bûn û heya bîtirî nivî bajêr di dest wan de bû. Em jî li wî alî rojavayî bajêr bûn yanî. Şevekê bînî ku sizme çê dijmin çêkiribûn yanî derbasî hîla me bûn. Hevalan xeber dane me ku hinekî li xwe miqayît bin sizme çêbûye. Berê me nobet digirt Îca em yê bi umir hinekî mezin em teva me hebû me hazretî xwe kir yanî ka wê çi bê selehê me û çekê me û edîna me. Demek wanî ma em ker man, lal man, em nizan dikê çi bê yanî dengî selehê qut bû, dinya wa sakîn bû. Bi rastî yanî rewşeke Yanî ne baş bû. Min bê ku ez zanibim min destê xwe kire guhî xwe. Dilî min liyane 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 weylo ha weylo Dumana dilê kekê min û weylane weylan. Li wê meselê ez nemînim merga dewrêşê evdî xiyale ledban. Simêla badane kirine perê nemane egala gulî xar kiriye avitê çatê bilyane bi dengekî ban kir kekê dilê min liyane weyla. Hevalan got tu çi dikî Abûcan? Min got wellahî em moralê radikin. Dengî selehan qut bûye. Îca min ji wan re dewrêş temam kir. Dewrêşê Ebdî ez hinekî zanim bibêjim, min ji heval re temam kir. Yanî bi rastî yanî hema hema yanî ku cebhe li ser me de batana jî ez bawer dikim mê kaniba berevaniya xwe bikire yanî û me kirî jî yanî. Em niha li Kobanî ne. Bi saya şehîdên me, bi sayan hereketa azadî, hereketa Apocî yanî vaya bira her kes bizanibê. Yanî her kes bizanibê em bi nav bikin yanî. Yanî demê ku ji ji der û beran da xwe digirin tê ava Kobanî venexwarin şehîd dikevin yanî hereketekê ew pêşniyar kirin, ew pêş de dan. Ew qîret û û nirxên parastina Kobanî paş wê de hişmendiyak hebû yanî. Hişmendiya parastina tevahî Kurdistanê hebû yanî. Paş wê de em bixwazin nexwazin fikr û ramanek hebû yanî. Yanî ew jî em nikanin wextê tê re derbas kin û nevêjin yanî ew jî Rêber Apo ye yanî xwedî projeyên berxwedanê, xwedî projeyên nirxên mirovahî, xwedî projeyên aştî îro ku pêşgîriya wê dike, pêşengiya wê dike ji xwe Kobanî encamê wê berxwedanê ne. Gevnê wê, nûjeniya wê, fikr û ramanên ku hatî kirin ser koka wê ev çelengî û bedewî ku hîro li Kobanî bawer dikin pêşerojê de wê hîn ku bedew bibe hîna tesîra derên hilweşiyayî yê ku dijmin tê de teqî ew kirin lê bawer dikim Kobanî a herî çeleng bê wê deşta Sirûcê pêlên xwe li kêleka bajarê Kobanî heta bajarê Sirûcê yanî heya derbasî Semsûrê dibe, derbasî Ruhayê dibe, derbasî deverê din dibe. Kobanî navenda girêdana Kurdistanê û xelkê Kurdistanê. Belê, beriya ku em bernameya xwe bi dawî bikin, bi yek gotinê, yek peyvê, hezkirina te ji Kobanê re tu wekû çi bi nav dikî? Kobanî eşq e, wê ew eşqa me ji bo Kobanî ne a min şexs a her kesî ku ava Kobanî vexwarî, Wê vê eşqê diyarî miletê xwe bike û diyarî dînê tevayî. Em gelek spasiya te dikin ji bo van hestên te yî bedew, ji bo ev demê ku te bi me re parve kirî, ev agahiyên di derbarî ev bajarê ku destanên lehengtiyê nivîsandin gelek spas. Spas dikim, serkeftinê ji bo kar û xebata we dixwazim. Spas dikim. Gelek spas. Kobanî her kes bi nav dike, ew e eşq, ew e bajarê ku berxwedaniya pêhempa ji her çar aliyên Kurdistanê leheng û qehremanan li vê derê destanên lehengtiyê ji bo dîrokê nivîsandin. Bi vî awayî em gihîştin dawiya bernameya Kaniya Kurdan. Heta bernameya din bimînin nav xêrî û xweşiyê de.